Avên derya. Avên derya çawa wê şîrîn bibin. Rojekî hemî zaryarên fîzîkî çiviya bûn, digotin avên cîhanê yên şîrîn roj bi roj kêm dibin. Roj hebe wê avên vexwarinê nemînin, cîhan wê çi bike bê av jiyan nabe. Hinekan gotin em formîlekê ji bo avê behra bibînin ku em çawa dikarin van avana şêrîn bikin. Lewra avê derya hemî tûjin nayên vexwarinê. Li ser avakirina santral û barzûkirina avên tûj gelek nîqaş kirin. Lê mesref gelek li jor bû, gelekî giran bû û mirov ji binî nikarbû derketa. Min destê xwe bilind kir, min got ez ê ji we re formûlekî bibînim ku avê behra hemî şêrîn bibin. Gotin çawa? Min got gergula min carekî tûyê avê behra bike wê hemî avê behra şêrîn bibin. Îcabê tişteka dinê nake.